Qerencê di Zaxo em ê berev Dihoka Dasin çin. Me û Dihokê ji van eroke lehbe heke Xwedê hez ket bi ruheka riyazî em her du yanê di Kurdistanê û berê çavkê di kamîrê di Erebî hemiya li me û ev xelkê me dilsozê diyana Zaxo e înşallah serkeftin bo Zaxo. 80 adayê rê û heta vê deqê ji rastî em nesekinîne. Quranê em gelek jê razî ne. Vê gavê heker xwe çend Zaxo xisaretê jî bidit em pitir piştevaniyê lê dikin. Çend xisaret bi çend serkeftin bin berê me bes li eşqa Zaxo e. Ku em du gencê Zaxo, Zaxo berev Dihokê ve çîn bo pêşiyariya dêrbiya Zaxo û Dihok. Wek ku em bo xelkê selmînin em Dihok û Zaxo birayê têkin. Çend gencek hebin ku têk vê têkderê çi di navbeyna me her duka de em Kurd in em birayê têkin. Xwedê astê wan heta vî radeyî baş e rastî jêk. Rast e xwesaretiyê din bes xwesaretî jê rastî bi tebkane mirov dê xwesaret be mirov dê feyde be ji şanseke rastî Zaxo lebeka ciwan e dikir. Yanî sehkê dewriyê gelek dewriyê tên. Neşê ferîq neşê tîkî taka bikin wekî bişin tîkî taka so êk pasa Zaxo leba çûyî so êk pasta. Em wekû Komela Piştevanê Tiyana Zaxo em daxwazê ji her du piştevanê Tiyana dikin ku ev rûke giyanê werzişî di yarîgehê de parêzin ku em her du dê kar kin bo navekê navê Kurdistanê bilind bikin em her du yane êkin em birayê têkin divêt ev rûke em vê ciwaniyê nîşa Iraqê bidin û nîşa Kurdistanê û Iraqê û Asya bidin ku em piştevanekê Number one in Iraqê de Kurdistanê de. Ferd û piştevanî tenê wek nêçîr ew rastî em destxweşiyê lê dikin bi navê xwe, bi navê kargiriya na Zaxo, bi navê Komela Piştevana û bi navê Serokê Îdareya Serbexwe ya Zaxo. Em destxweşiyê li wan dikin rastî karekî baş e ku ji Zaxo bajêrê Zaxo bi rê bikevin berev bajêrê Duhokê ve biçin bûyariya Evroke temaşeyê yariyê bikin. Em destxweşiyê li wan dikin. Em ji layê Serokê ya na Zaxo ve yê hatîn ku em çavdêriya wan a bikin heta digehin Duhokê. Ev e peyama Serokê ya na Zaxo bî. Înşallah dê li Duhokê jî pêşwaziyekê li wan a kin û Duhok jî dê pêşwaziyê lê kitin. Dilekê berfireh û sîngek berfireh înşallah dê pêşwaziyê lê kitin.